Weke hûn zanin ev ne cara ewilî ye. Miheta me jê dibêjin stasyona me ya ku li Til Temir mihetek tehwîlê ye. Kehrebe ji bajarê Hesekê xêta 66 digihê mihetê û mihetê tê belakirin him bajarê Til Temir him gundewarê bajarê Til Temir temamê hemî ser vê mihetê ne. Beriya sê roj ew jî weke dayê xuyakirin êrîşê ser xeta me ya kehrebe xeta cebhê xeta tê xeta cebhê li Ummulkêf li wê dê xeta me derket beriya sê roja derket xarc li xidmê wirşatê me em çûn wirşatê me çûn û em siyanê jêr çêkin. Em gihane wê dê şixulê nîv saetê em neşixulîn dîsa bi topa êrîşê malê me feniyê me û muhendisê me yê kehreba û yê ku li ser xetê dişixulîn. Welê jî me dev ji kar berneda me got divê em Kehrebe bigihînin miletê xwe. Min şixulê sê saet e piştî em şixulî me kehrebe gihand saet yekê nîro duh me kehrebe da stasyona xwe ya Til Temer û bajêr û gundewarê wê. Bes ev li qamê wan nehat. Êvarê dîsanê êvarkî ber muxribê dîsanê êrîş kirin û xetimê kehrebê di fazê me ê niha li erdê ne. Em dîsa niha mihawle dikin em ê ku em tensîqê çêkin ku em karin wa xeta dîsa bigihînin bi kehrebe bigihînin. Ev êrîşê wa pîlankirî ne teban. Ew zanin jî ev kehreba hanê yê ku feydê jê dibînê milet e.